Ev çend sal in Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD rêveberiyek li Rojavayê Kurdistanê ragihandiye û hîn Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê û hin aliyên siyasî yên Rojavayê Kurdistanê ew rêveberî nepejirandine. Li aliyê din jî û bi gotina çavdêrên siyasî ew rêveberiya PYD li ser bingeha rêveberiya Partiya Be'es ya ku destê xwe danîbû ser deverê hatiye avakirin ku tu cudahî di navbera biryar û kiryarên wan de li dijî gelê Kurd tune ye. Ew çavdêrên siyasî dibêjin, eger em behsa rêveberiya xweser ya ku PYD ragihandiye di derbarê tometên ku dijberên xwe digire, heman tometên rejîma Be'es ya Sûriyê ne. Ku Aldar Xelîl serkirdeyê TEV-DEM'ê gotibû, Serkird û endamên ENKS'ê yên di zîndanên me de metirsiyê li ser Rojavayê Kurdistanê çêdikin û bi aliyên derkirî ve girêdayî bûn ku ew tometên Kurdan bû yên ku ji aliyê rejîma Be'es ve bihata girtin lê rejîm tenê parçekirina Sûriyê li van tometan zêde dikir. Çavdêrên siyasî yên ku rewşa Rojavayê Kurdistanê dişopînin her wiha dibêjin, di demê bihêziya desthilata Baas li Rojavayê Kurdistanê, ciwanên Kurd bi zora çekan dibirin leşkeriya neçar û eger her ciwanek neçûba û li mala xwe de xwe veşartiba, êrîşî malê dihat kirin û ew ciwan bi zora çekan dibirin leşkeriyê û niha jî rêveberiya PYD'ê heman karî dike û êrîşî bi sedan malên Kurd kiriye û bi sedan ciwan ji bo leşkeriya xwe ya neçarî girtine. Ew çavdêrên siyasî ku naxwazin navê wan were eşkerekirin her wiha dibêjin, di salên borî de û di heyama çendîn sal rejîm û Partiya Be'es bac ji xwendekar û dukandar û bazarganan her wiha cotkaran jî bi bihaneya alîkarîkirina şoreşa Filistînê werdigirtin û her kesekî ku bace nedaba dihat sizakirin. Heman tişt niha li Rojavayê Kurdistanê tê kirin ku Partiya Yekîtiya Demokratîk bi bihaneyên cuda baceyan ji welatiyan werdigire û bihaneya herî dawî jî di bin navê alîkariya şoreşa Bakurê Kurdistanê û jinî avakirina bajarê Nisêbînê yê Bakurê Kurdistanê bû. Here li alîkî din jî beriya destpêka şoreşa Sûriyê avakirin yan jî vekirina her dukanekî yan basteyekî her çiqas piçûk ba, pêwîstî dikir ku erêkirinê ji aliyê leqên siyasî yan jî hewalgirî yên rejîma Be'es bihate wergirtin û niha li Rojavayê Kurdistanê jî heman tişt tê kirin ku her karek bê kirin divê pejirandî bê ji aliyê komînên ku PYD'ê li gund û bajar û bajarokan ava kiriye were standin. Çavdêrên siyasî li ser ragihandina her du aliyan dibêjin, Rejîma Esed di ragihandina xwe de her dem behsa şerê Îsraîlê û Yekîtiya Ereban dikir û serokê xwe Beşar el Esed wekû kesekî parêzvanê hemû Ereban li dijî Îsraîlê dida naskirin. Her wiha ragihandina PYD'ê jî heman sînaryoya ragihandina rejîmê dubare dike ku cemawerê xwe nezan dibîne û nameyên dûr ji rastiyê a rastî wa dike. Ji ber vê siyaseta PYD'ê ya ku li gor van çavdêran ku temamkera siyaseta rejîma Esed li Rojavayê Kurdistanê bi hezaran welatiyên deverê mal û milkên xwe bi cih hiştine û ber û welatên derdorê û yên Ewropayê ve derbeder bûne.